Bêrîtan ev cê ve cê cê xwe Ez berê Dengê wê. Hêvî her rawiya nivîs. Deng vedigere. Deng baş. Berhevoka ku em îro îmze bikin ku ji bîsên bêbûnê ji weşanên Weşanxaneya Şilêr û Dîwana Wêjeyê. Spas ji bo Meclisa Wêjeyê, spas ji bo Weşanxaneya Şilêr û spas ji bo hemûyan. Eger hat û rojekê te navê xwe di rêza navên şehîdan de xwend, weke ku ne tu ye, berê xwe bide cihê ku tu lê şehîd bibe. Îro roja sêyemîn a pêşangeha li Pirtûkxaneya Şilêr Şilêr bû, roja dawî bû bi boneya Roja Zimanê Kurdî hatibû lidarxistin. Di vê rojê de îmzeya pirtûka me hebû, pirtûka bi sernavê Rojnivîsên Beybûnê, pirtûk ji weşanên Weşanxaneya Şilêr û Dîwana Wêjeyê hatibû çapkirin, sala 2024 an de hatibû çapkirin. Îro jî bi vê boneyê bi roja boneya roja pazdehê Gulanê pirtûk hate îmzekirin. Spas. Sağ ol. Spas.